Doktor Heval Ehmed ew rêveberê Fermangeha Guhartinên Seqa ye li Desteya Parastin û Çakkirina Jîngeha Herêma Kurdistanê na li stûdiyê mêvanê min e. Doktor hûn bi xêr bin. Xêrdar bê, xweş te razî. Helbeta wa me gotî mişteke li xermanekê yanî pîçeke li gelekê. Em dê behsê Herêma Kurdistanê kein. Herêma Kurdistanê jî tu dizanî ji serdemê kabîna nehê gelek giringî bi parastina jîngehê û çawa dike bergirtin evan hemû tehediyatên ku guhartinên keşawa li pey xwe tîne ku tu zanî Iraq dikeve çarçoveya wan pênc welatan de ku zortirîn karîgerî li ser heye. Kewata Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Desteya Parastina Jîngehê ta çend pabendî van binema û rêkar û û rêkeftinên nêvdewletî bûye? Zor spas bo em derfete. Bi rastî eger em e bên basî babetê goranî keşûhewa bikîn û rolî Hikûmeta Herêma Kurdistanê û em e teban destê jînge beşekên ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê babên du tewerê serekî hene. Tewerek pabendbûnê îltîzamatê duwelî li gel îtîfaqiyatê duwelî, Îtîfaqa Parîs e, UNFCCC ye. Em e bablên wekû Herêmê Kurdistan, wekû Hikûmeta Herêmê Kurdistan Zorbey ew dokûmentêt me naxî, ew îltîzamatêt me naxî bi heqîqet me cêbecê kiriye. Çend dokûment me hene nû ke ez te li destê jî gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê serperiştiya babetê xwe guncandin dike. Me çawa titwanîn xwe biguncînîn li gel goranî keşoha. Dokûmentek man heye em me çawa derhawîşekanî xazekanî kêm bikîn. Plan û stratîciyet bi rastî ew ê nû dewletê, ew ê îltîzamatê duwelî me yê teyên û hazir in me cêbecê kirîne. Eger em bên bas bikîn rolî hikûmetî Herêmê Kurdistan bo cêbecêkirdinî em planekan û rolî bo rûbirûneyî goranî keşûhewa bi rastî rolekî gelekî serekî heye. Dest pê dikit bablên be projeyê stratîciyê xwe guncandin li gel goranî keşûhewa û me ku bitwanî xwe înbiasatê xwe kêm bikîn. Ew înbiasatê ve tesîr li ser kualitî jiyana xelkê dikit, li kualitî hewa dikit û li ser tesîr li ziyadbûnî berzbûnewê germî li Kurdistan. Eger em bên basî projet goranî keş û hewa bikîn bi rastî ew ê dixwe guncandin. Ew pondê hatîn dirustkirdinê li Herêma Kurdistanê, ew ava me peyda kiriye bo cotyara, bo xelkê, bo texziyey awê jêrzewî ewe de bite bi rastî babetekî serekî bo xwe guncandin li gel goranî keş û hewa. Eger em in ewro emnî maî peyda nekin bo alemê û peyda nekin bo xelkê û em bi kontrol bikin ew babete bi rastî zor babetekî teessur dibin. Em sekterê zîraî me heye, sekterê siyahî me heye. Ev hemî sekterê te bi rastî zerarmend dibin be emnî maî. Babetê dî projeyê dî ew ê dibêjin diçite li barî kêmkirdinewey. Yekemîn proje ye û ew bablên projeyekê raedet lew mewzûê kêmkirdinewey projeyê ronakî. Bi heqîqet em proje yanî eke tu bi hemî bablên ciwanê bi tu yê temaşeyê bikî xizmetî sihetî xelk de tenduristî xelk goranî keş û hewa ye, jînge ye, kualitî hewa ye. Çimkî bi rastî em e li qonaxekê bûyn, em ê çûne qonaxek dî. Em in ewro ew molîdet, ew 160 molîdet me qepat kirîn, me daxistîn bi rastî. Em in milayînê tenna gazê SO2, CO2, NO2 ew ê heqîqet rabta bi henasa xelkê. Helbeta doktor ev girîng e. Helbeta 1260 molîdeyê hatiye bêdengkirin. Ev hejmareke gelek e. Û ji van molîde hebûne bêkualîtî hebûne. Ji bilî girr û hirrawan hema qombelet tavêtin. Bêguman. Kewata ji aliyê tenduristiyê ve, ji bilî aliyê berîkê ve, ji bilî kehrebeke 24 saetî ya bê piçran daye xelkê, ji aliyê tenduristiyê ve girîng ev çi ye? Yanî rastî girîng ya serekî tenduristiya xelkê ye. Bo em in ewro ew molîdê dîzil me kar înan. Bedaxewe jî ew dîzile jî yanî kualîtiya wê baş nebû. Ez nabêjim te ew molîdê heqîqet be kar înan dîzil kualîtiya wê 100% bû. Nexêr bedaxewe kualîtî jî xerab bû ta hedekê. Em in ewro 160 molîde daxim. Yanî bêjim te hezaran litrê dîzilî min min ewî dîtin, min yê rawestandîn. Ew miheta serekî ew ez nuke kehrebê jê dikêşim li ser gaza natural gaz şû dikit, LPG ye. LPG heke miqarene bikî be gel dîzil, be înbîasatî dîzil teqrîben nîvî înbîasatî wî ye. Yanî zor kêm debit înbîasatê SO2, NO2, ozon e, CO2 e, CO e, PM e, ew hemî mewadê yanî teqrîben te hedek not sedê misertan in. Yan misertan seretanî dirust dikit, yan tesîr li ser henaseyê dikit, yan deçite li nav xwîn. Hindek partîkuler hinda dengkolanê deçine li nav xwîn, yanî heta li tesîr li ser henaseyê nakin. Îxtîraqî bablên hewayî hewayî dikit deçite li nav xwînî. Ya mesfiyat e, girtina van hemû mesfiyat e. Ev bi rastî ev e yanî heqîqet wekû neqlekî new'î ye bo etu bêyî ew şare. Tu hêj molîdekê nebînî, dîmenekî heta em min heker bo te bas bikim telewusî basarî ye. Êsta ewro telew newekî ji telewusê heye delên etu dîmeneke tu be çaw bînî tesîr li tu dike. Ewe jî bi rastî te Çi tu hel bijî. A te teban tu biçî molîdekê bînî û ew wayera bibînî û li nav her mentaqê ev ê yanî rastî daniştina xelkê yanî ewe çî tiştekî bi rastî. Hewata hewlên Hikûmeta Herêma Kurdistanê projeyê ronakê bigire, girtina masfiya bigire. Gelo hemû ya dîrase kiribî çi te çarçovê parastina jiyana xelkê, parastina jîngehê? Parastina jiyana xelkê, parastina jîngehê babetekî jî serekî goranî keşo. Ew û emin gazî CO2 ew ê gazî serekî tesîr li berzbûnê wê germe. Emin kêm bikim heta berz yanî germatiya Herêma Kurdistanê bo te hedekî kêm debit. Ew hemî Kurdistan û hemî malî de tenê bi heft Bo qetîsbûna germê. Qetîsbûna germê. Enî ev e înşan e guherînekê tê de bikin. 100% bêşek. Emin pitirtirîn gaz ji dîzîlî derkeve CO2 e. Û pitirtirîn gaz tesîlê li goranî keş û hewa dikitin CO2 e. Li ber ew ê berastî daxistina van malî de yanî bila bêjîn em e heta em e êsta wekû kontakt li gel munazama dikîn û basî vî meşrûî dikîn yanî ewan defwana ew wekû xutwekî serekî ye berastî bo întîqal bêjin întîqal fî mesadir taqa yanî wekî întîqalekî newî ye em e çûyne mesderek dî taqê bekar deînîn em e mesderekî pîsbûnî hewa û pîsbûnî jînge û pîsbûnî guranî keş hewa tesîr li ser guranî keş em çûyne merhelek dî ewe ewe bi miyarî Tîfaqiyatî duwelî bi rastî încazekî zor. Belê doktor, helbete tu zanî jî ki li Herêma Kurdistanê heke em bi Hewlêrê bêjîn li destpêka du hezaran dibe 40,000 seyare lê bin. Niha pêtirî milyonekê lê ne. Yanî bi milyonan otombêl li Herêma Kurdistanê kar dikin û gelekî ji wan kualîteyeke xirab heye. Kewate bi vî vê vê mebestê gelo dê çi bikin ku ku ve beşekî pîskirina jîngehê di van e? Heqîqet kak Hekar ew babetê guhastinewey Yanî em bêjim te êk ew le bab em çawa ku basî palavgekan dekîn, welîdekan dekîn babetî guhastinewe. Babetî guhastinewe ew e jî şerîke li gel her sê ew babeta bo dirustkirdinî înbiasat û tesîr li ser xelk. Li ber ewey guhastinewey geştî yanî em in delê merheley bêt, qonaxî bêt em e zor terkîz li bikin terkîz li ser bikin zor giring e. Zor mecalî bidêne bo îstîradî ew siyaretê kehrebaî. Zor dirustkirtinî ew mehetet şehnê di van siyara. Em ewro rêkê vekin bo îstîrada siyarê heker em in bablên buniyey tehtî bo şehna van siyara û fasitleyekê deynin bo vî tiştî gelek xelk yanî cazib debin bo vî tiştî. Li ber ewey zor giring e em in ew planekim hebit bo guhastina geştî teban îtîmad bikim li bablên li ser mesadirê taqeyê dixawin li gel siyaratê kehrebayê. Ev ev neqla hanê jî ev plane beraya min zor giring e em e Yani biçine law. Taban heqîqet jî yani hikûmeta herêmê lew buhare zerîbe û rusûm û ewanê ew siyaret kehrebayî bi rastiyê rakirî. Yani ew jî tiştekî xetwekî gelek baş e em biçin li merhelek dî jî bi rastî cêbecê bî evî meşrûî bikîn. Belê. Doktor mijara avêtina plastîkê paşmayên plastîkê te dît salana bi sedan milyon tonên plastîkê tên avêtin yani ev ev xweza pîs kiriye. Li Herêma Kurdistanê jî kêm ta zor ev tê te dîtin. Kewata hind binge bêguman berê binyatê bi hûn kargehên recyclînê hatine danîn. Kewata hewlên hikûmeta Herêma Kurdistanê bo bergêgirtin zêdetir teşenekirina plastîkê avêtina wî û di heman dem de keskatî nema, erdê zîraî nema, hemû bû erdê akincîbûna xelkê. Ev ev xwe ta çend zirar e. Bi tekîd ewro ke eger em basî produktekê bikin bi heqîqet produktekî zor xirab. Emin ewro debêt xelk tê bigehin û bizanin. Plastik rastî ser ew jî wekû çawa em basî quality hewa dikîn plastik nefsî hala rastî. Emin ewro plastik sorseke bû nexweşî, sorseke bû tesîr li ser ewro menaetî cisme, sorseke bû tûjbûnî otozim, bû kanser. Ew plastike emin debêt bîdayetê bi rastî. We jî bi heqîqete me dest pê van kirdiye û ewe çend salek e ew programa man heye li destê jî ku hişyarî xelk bikîn. Em min debêt ew yekem car xelk dûr bikim lew madeyê. Têbigehim ta têgehiştinek hebitin ew madde em min ewro bi kar deînim zerarmend e bo min. Em min ew katê diçim li bazarî xwarinekî dikim yan tiştekî dikim dikim ke nav zerfî plastik bi heqîqet ewe bizanidin ewe Yani yani efwan semeke em dikim li nav sem û îhtîmala em bixwim. Xaseten ew xwarinê digerim û ew xwarinê bablên tesîr li ser tefaulek doz bid beynî xwarin û beynî ew madeyê plastîkî. Li ber ewey ew planêt recycling û ew planêt ewê dî debêt li gel ew mewzûe jî hişyarî xelk me hebit li ser buwarî plastîk. Êsta em wekû herêmê wekû destê jînge Qerar man daye bi rastî em bekar plastik bekar nayînîn. Li dîwanî deste û li fermanget me li parêzgekan em bi hîç şêweyekê plastik bekar nayînîn. Her semînarekê û her eventekê û her. Peywendiyeke li gel munezemat û li gel NGOkey eme bi rastî babetî hişyarî dûr kirdinewey li plastik ew tiştekî serekî ye bo me. Belê, Doktor Heval Ehmed, Rêveberê Fermangeha Guherdên Saqayê li Desteya Parastina Jîngehê mêvanê me bû. Gelê spas Doktor. Hêviya serincê te hem raya giştî hem aliyên peywendîdar a BKK çand ew tiştên te gotî bi taybetî bikaranîna madeyên plastîkî metirsî ye bo ser jiyana mirovan. Gelê spas.